Silêman dema te xweş be ji do heya îro çi ji aliyê hêzan asayîşê ve hatiye girtin herwiha çiqas hatiye paqijkirin ji kampa Holê? Kerem bik. Roj baş Aras, îro roja çara ji operasyona ewlehî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi piştgirtiya Qesedê û YPC'ê li vê derê li kampa Holê dest pê kiriye. Roja çara te behsa plança çar sê roja kir, îro roja çara ye. Bi rastî jî fîza yekemîn bi dawî bû, fîza muhacîrata jî ew jî bi dawî bû, fîza siya jî bi dawî bû. Îro fîza çar û du du tê paqijkirin, a du da ê penaberên Iraqî ne, a çara jî Sûrî tê de dimînin. Hîna Paqijkirin û lêgerîn li tê de berdewam e. Hêzên Ewlekariya Hundirîn û QSD û YPG jî karê xwe anha pê ve radibe. Piştî demek nêzîk jî ew ê plançoya roja çara ew ê derkeve. Heta îro 20 çete hatine girtin, çar sîlahên Klaşinkov, du devançe û hinek alavên di hatin girtin wek cebilxane û hinek tiştên di cilên eskerî hatibû girtin. Di nav wan 20 çetê hatine girtin jî jin hene. Ew jî hîna lêpirsîn derheqê wan de tê kirin ji bo gihiştina agahiyên bêtir. Li aliyekî din ku paqijkirin di hundirê kampa Holê de tê kirin, li aliyekî din jî operasyonên taybet hene, hêzên taybet yê girêdayî asayîşê, hêzên girêdayî YPC û QSD jî hêzên taybet hene, operasyonên taybet dikin, derengiyê şevê bê, di wextê wên de hebin. Bi rastî jî planek hatibû danîn ji bo Meşandina vê operasyonê heta anha jî ev plan gorî hatibû danîn dimeşe, gorî ku xurfa hatibû çêkirin gorî wê jî heta anha dimeşin. Ji bo agahiyên zêdetir meşandina vê operasyonê Evînar Dêrik endama rêveber ya Konseya Leşkerî bi me re ye ew ê zêdetir agahî Ser meşandina vê operasyonê pêwîstiya dem vê demê hanê de ji bo vê operasyonê û bi rastî jî yanî zehmetiyek pir tê kişandin, hazirtiyek jî hatibû kirin lê heta ana jî tu pirsgirêk derneketî. Tu pirsgirêk bi wan re derneketî ji ber ku planek hatibû dayîn gorî wê planê jî Operasyon dimeşê. Dema we xweş be. Belê dem baş bona hemî temaşevalan. Operasyona ku di hejdehê meha Nîsanê de hatibû li destpêkirin encama berdewamiya operasyonên ku beriya wê hatibûn lidarxistin di roja xwe ya çaremîn de berdewam dike. Heta niha em dikarin bêjin bi awayekî rêk û pêk serkeftî operasyon hatiye meşandin. Helbete di nava vê operasyonê de a ku destpêkê ji serî de di milê ewlekariya hundirîn de hatibû destpêkirin û di milê Yekîneyên Parastina Jin û Qesedê de. Feqet bi rastî jî di nava vê operasyonê de rolekî herî sereke ê ku di milê hevalên jin de YPJ Asayîşê Jin de rolekî girîng ê ku tê meşandin ji ber ku hejmara herî zêde jî di nava kampê de em bêjin him zarok in jî him jin in jî ji bona vê li ser vê esasî bi awayekî ektîf tevlîbûnekî ektîf wisa ne. Bi rêk û pêk bê ku pirsgirêk derkevin pêş heta niha bi vî awayî dimeşê. Helbete encamê operasyonê ku hatî meşandin di nava çar rojan de, di encamê de li gor agahiyê ku destpêkê hatibûn bidestxistin li ser wî esasê em bêjin gelek şaneyên DAIŞ'ê ê ku hatin girtin di nav de gelek sîlahên ku hatin dîtin, gelek amûrên leşkerî ê ku hatin dîtin, gelek belgeyên DAIŞ'ê, gelek amûrên teknîkî ê ku. Evana dane diyarkirin, dane îsbatkirin ku li ser esasê em bêjin pîlanama rêxistinkirin, tanzîmkirina DAIŞ'ê carê getîtir ji nû ve li ser vî esasê em bêjin operasyon ku ji roja destpêkê de heta wekî anha li ser vî esasî ev tiştên ku heta niha hatine peydakirin da diyarkirin jî bi rastî jî me gotiya Ruxmî xeteriyên heyî jî operasyon serkeftî derbas bû feqet hate diyarkirin ku xeteriyekî çawanê bi xwe re tînê kampekî bi vî şeklî em e di nava wênekê de ku em bêjin çek têne dîtin, amûrên leşkerî têne dîtin, belgeyên perwerdeyê heta han aniha jî têne dîtin û hîna jî em bêjin nêzîkatiyên heyî, em bêjin heşmendiyan heyî, îdeolojiya heyî. Eveya jî hîna ji diha zêdetir wisa hêrsekî zêdetir ê ku tê xuyakirin. Helbete di rewşên ku dawiyê de di Sûriyê de hatin jiyankirin, eveya bandorek li ser tevahî alanê hate kirin, li ser tevahî heremê hate kirin û helbete rewşa kampan jî hinekî guhertin tê de hate çêkirin. Diha zêdetir em bêjin hêrsa van kesan hate çêkirin evê ku heşmen li ser heşmendî û îdeolojiya DAIŞ'ê ê ku xwe birêxistin dikin. Li ser vê esasê jî em bêjin rewşê ku hatin. Valatiyê ku hatin çêkirin, em bêjin derfetê ku ji bona DAIŞ'ê jî hatin avakirin, ev bandorekî him li ser kampa jî him li ser tevahî heremê jî da avakirin. Li ser vê esasê em bêjin ev operasyona me ya ku dimeşê jî wê dewam bike hetanî ku em bêjin li gor agahiyên ku têne bidestxistin ku em bikaribin bi rastî jî aramiyekê hetanî dawiyê hetanî ku em bikaribin hemî çi derfet û îmkanên Çi berpirsyartî ku dikevin ser milê me de em bikarin him wekî yekîneyên parastina jin, wekî hêzên Sûriyeya Demokratîk, wekî ewlekariya hundirîn hemî erk û berpirsyartî ku dikevin ser milê me de ji bona parastina gelê xwe, ji bona ewlehiyekî ku gelê me bikaribe di ewlehiyekî de jiyan bike û ev em bêjin operasyona ku tê lidarxistin him Ji bona ku DAIŞ'ê careke dîtir xwe di heremê de jî zindî neke û derveyî heremê de jî ji ber ku xeterî û metirsiyên pir mezin ê ku têne dîtin taybet vê operasyona dawî a ku tê lidarxistin li ser vî esasî em bêjin nêzîkatiyekî bi vî rengî tevlîbûnekî bi vî rengî operasyon li ser vî esasî bi vî şeklê dewam dike. Min ê behsa tiştekî bikira, ne cîhan tenê çavê wê li kampa Holê ye, ne gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, DAIŞ jî çavê wê li kampa Holê ye û girtîgehê ku li Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber ku wek te got hişmendiya DAIŞ ya herî ku ew dixwazin eşkere bike li vê derê tê perwerdekirin. Hazirtiya hêzên we bi rastî jî ev operasyona pêncemîn e em bi we re ne. Hûn dest pê dikin heta îro li kampa Holê jî kampa Newroz jî berê demekê de dest pê kir û rojane jî operasyonê we yê taybet li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de heye û bi encamê jî. Em karin bêjin heta kengî ku ev DAIŞ xwe hazir dikin ji bo xwe ji nûv de nû bikin lê hazirtiya we ji bo xeteriya DAIŞ ji bo xwe nûv de û zindî nekin li Bakur Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê bi taybet jî yanî em bêjin ew jî ji ber ku Bakur Rojhilatê Sûriyê girêdayê Sûriyê hazirtiya hêzên Qesedê, YPC, hêzên ewlekariya hundirîn çawa ye? Belê rast e hazirtî heyanî astekê pir baş derbas bi. Me got jî ya rewşên ku dawiyê hatin jiyankirin şerê me ê ku bi Tirkiyê re, êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ê ku li ser heremê tê mêşandin, valatiyê ku têne jiyankirin ji bona vê bi rastî jî yanî yek êrîşên dewleta Tirkiyê li ser heremê û êdî tir jî fersandên ku ji DAIŞ'ê re didê avakirin ku xwe bi rêxistin dike. Rast e ke em wekî Bakur û Rojhilatê Sûriyê, gelên Sûriyê, Hêzên leşkerî ê ku parastina vî gelî dike. Me gotiye hetanî ku dawiyê jî heta ku ji me bê xwestin ji ber ku bi salayê me tekoşînekî daye meşandin bedelê giran buha dane. Helbete careke dî em ê îzin nedin, destûr nedin careke dîtir ku hişmendiyekî bi vî rengî careke dîtir xwe zindî bike, careke dîtir gelê me di qetilama re derbas bike. Feqat me gotiye ev operasyonê dayî me got rewşê ku hate jiyankirin evaya li ser Alanê tevahî bandor kir yanî hêm me got li ser kampê, li ser heremê, li ser derdorê bandorekî da avakirin, valatiyekî hate çêkirin ji ber ku gelek şane têne girtin, gelekî rêxistinbûnekî heye. Feqet me got ya hetanî dawiyê jî ku çi bikevê ser milê me de jî wek Yekîneyên Parastina Jin jî, wek Qesede jî, wek Esayîş jî û tevahî gelên heremê jî em ê îzin nedin, em ê destûr nedin û hewldan hene yanî rasteke zor û zehmetî hene û di dawiyê de şerên dawiyê de şerê ku em bêjin pêvajoyên ku çêbû komên çekdar ê ku bi desteka dagirkeriya dewleta Tirkiyê şer dê meşandin, balafirên dagirkeriya dewleta Tirkiyê lêdanên ku çêdike. Helbete evane zehmetiyekê bi xwe re dakişandin. Bes çi dibe bera bibe heger dinya hemî jî êrîşî me bike lê ku em li ser heqiyê bin em ê parastina xwe bikin wê her jî serkeftin ya me be ji ber ku Şoreşa me şoreşa gelan e û wê kesek nikaribe ti fersandan ji xwe re bi kar bîne û em hemî jî dest bi dest, mil bi mil, dil bi dil em ê bikaribin bi rastî jî ewlehiyê ew bikin. Feqet me got jî ya dîsê wekî bangewazî pir caran jî feqa hatiye kirin. Feqet em îro ne tenê di bedelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de vê şerî vê tekoşînê didin meşandin, di bedelê cîhanê de ye. Gerekî her kesekî berpirsiyarê xwe rabe ji ber ku têkoşîna li beramberî DAIŞ'ê Yanî li gor ku em dibînin meyze dikin pir lewaz tê meşandin yanî dewletên derdorê yanî mînak em bêjin di tam tersî vê şûna ku em bêjin li hemberî DAIŞ tekoşînek werê meşandin hinek dewlet destek didin yanî mînak dewlet mînakê wê dewleta dagirkeriya dagirkeriya dewleta Tirkiyê yanî şerê ku Tirkiyê didê meşandin destekê ku didê derfetê ku didê avakirin yanî çiqas bangewazî jî tê kirin ku her kesekê berpirsiyartiyê xwe bi şerê xwe tekoşîna xwe li beramberî DAIŞ'ê bide meşandin. Em e li gor ku tê dîtin hemî jî tenê dikeve li ser alanên me yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî rasteke em têkoşînekî didin meşandin, şerekî didin meşandin. Em ê ji her kesî tê xwestin. Pêwîst e her kes bi vê ya rabe, her kes lê xwedî derkeve ji ber ku xeterî li ser astekî cîhanî ye, navnetewî ye ne tenê li ser heremê me ev xeterî hene. Spas û serkeftin ji bo we û ji bo hemû hêzên Ewlekariya Hundirîn, Qesedê û YPJ jî bi rastî jî karekî pir qehremantiyê ana li kampa Holê dike û li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî dike. Gelek spas. Belê Aras wek mêvana min got, heval Evînar, plançeya û kar û xebatê ku ana li kampa Holê û li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê dijî şanê DAIŞ'ê tê kirin û dijî êrişên dewleta Tirk, bi rastî jî êrişa dewleta Tirk jî ew jî destek didin şanê DAIŞ'ê ku li vê derê zêdetir çalak bibin û zindî bibin. Ji bo plançoya roja çara em anha bende plançoya fermî ya Hêzên Ewlekariya Hundirînê, bi rastî jî em jî bi vê operasyonê kêlî bi kêlî dimeşin. Gava ku tiştekî tê dîtin em jî dibînin lê fermî ku ew bidin Em jî piştî wêr didin. Anha em bende plançon û ku derkevin û hîna operasyon berdewam e. Anha di fîza duda ya Iraqîya de yê, a çara jî Sûrî berdewam e. Belê Aras. Belê Silêman hema çawa ku bîlanço ji aliyê hêzên asayişê derket helbet em ê jî bi temaşevanan re parve bikin. Gelekî spas ji bo te û mêvana te ku te ev agahî ji hundirê kampa Holê bi me re parve kirin û bawekî zindî û li gel me hazir bûn.